Ji wan babetên germên ku li dor qeza Şengalê dihêne behskirin îdareya wê qezayê ye. Di demekê de ku hêşta rêja 20 ji sedî ji xaka wê di bin destê çekdarên DAIŞ'ê de ye. Lê berdewam jî deverdarê qeza Şengalê dixwaze ku ji rûyê îdarî ve qeza Şingalê bikeve ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Şingal wekû ka me divê vegeriye ber sîbera hikûmeta Herêma Kurdistanê ku li 142 heqê me winda bû. Hekî vê tiştê hikûmeta Iraqê û berlemanê Iraqê beramberî me bavîjin, em ê dawa tedwîla qediya Şingal bête kirin ser astê dewletê û dewlî. Parlamentarekî Kurdistanê jî ku di heman demê de Serokê Desteya Bilind a Bingehê Laliş yê Rewşenbîrî û Komelayetî ye dibêje, bo vê qonaxê wan kar kiriye ji bo ku qeza Şingalê bibe îdareyeka serbexwe ser bi hikûmeta Herêma Kurdistanê ve û amajê jî dike wê di demek nêzîk de ev çend bi cih bigire. Da ku bi lez dergehê harîkariyê li wan devera ve bitin. Baştirîn tişt ew e, Hikûmeta Herêma Kurdistanê îdareke serbixwe ye girêdayî Erbîlê êkser ji bo Şingalê ava ke. Rast e di qonaxeke qeyranî de hikûmet wa derbas bit, bes pa bizavên destveanîna piştevaniya nêvdewletiya darayî tête kirin. Em hêvî dikin Şingal perçek ji Kurdistanê bê û em hêvî dikin Kurdistan Şingalê biparêzê û em li cih û herê xwe bizîvirin. Piştî rizgarkirina beşekî zor ji navenda qeza Şengalê û derdorên wê, di niha de karbedest û îdareya wê qezayê û nînerên Êzidiyan dixwazin ji rûyê îdarî ve ser bi hikûmeta herêmê ve bin û hewl jî bo vê çendê hene. Ji wana jî îdareya serbexwe ya qeza Şingalê ya ser bi hikûmeta herêmê ve. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.